برز مولود مدنی جیگری سروکی پیوندین جواکا سویل لپارتیا دوای لدیاربکر گلمه برز مولود دمات باش به ایدی پروسیس تگوتن در بازی قناغه کدن بویه که واتا گلو قناغه کم سرکتی در باز بویه و همو آلیجی بحث هستکاری روشه دکن بو دم باش ماموستا ام وی قدسیاسیومی پر بقیمت مینن و پارتیا گشتیا سروکه می علی بابا جان دوا پارتیسی جی دبو جبوی وی واردا دستی خوشی و بوی تعبیری ام بیشن بتونه گفته خوشی خستیا بنه کبر جبو خاطری کو اوی ایشه دنگم تیم ماموستا بله دنگتتی جبوی وی واردا چیز بسر پارتیا متکفه شخود تکرن دوی واردا جی هاتنا دم پارتیسی جبوی ما پر قیمته و ام پرجی قیمته ددروان جبوی وی çözüm süreci ku em bibêjin dewam jî bike ji destê me çi werin em ê bî hawayî bikin hatina wan ji bo me tabîkî pir bi qîmete ew jî li vî tiştê dinêrin ku ji bo mesela çözüma mesela Kurda di vî sîstema partiya Karsazê Kurda da Deva Partîsî ji wan partiyê dinê tabîkî cuda ye ji serî heta niha jî cikî avayî çêbî heta niha jî ji bo ku evî çözümê were dîtin hem di programa partiyê da evî tiştê hatiye çêkirin û hem jî ji bo vî îşê êku mücadele jî dikin ji bo vî xweyinê were rijandin ji bo vî tiştê were tiştekî ji bo Kurda jî were avakirin ji destê me jî çitê em partiya me jî em vî tiştê dikin ji ber wî havayê dem partî ra em her daim entegreli bir şekilde em daxifin em görüş alışverişi dikin ji destê me çi were jî di vî warê da em ê qatqî bidin. Li Brez Mewlûd helbete Elî Babacan serokê devayê her li destpêkî ew gelek bi erênî nêzî vê pirsê dibe daxuyanî hêviyê dide lê tu zanî jî ki rewşeke pêwîstî bi komdengiyê heye kevata niha tê xwastin ku ev proses kevtîte warê yasayî da yasa li parlamana Tirkiye bûhêne derkirin ji ber ku ev pirse rihendekî yasayî jî heke li parlemanî li gor yasa rewş çareser nebe dibe her penceke demkî be kevata bu vê yekê pêwîste çi bêkirin gelû niha ji bûyî ku di vî warê Kurda jî em bi wî hawayê dibêjin di partî tuzûgiya me da vî tiştê heye bi zimanê dayîkê axaftin ev ya jî di temelê anayasayê da gere were nivsandin di parlamentoyê da û kurma jî heta niha em bêjin bû 100 sale bi Tirkiye ra dijîn û ev mesele hanê em bêjin em dibên ki çözüm sürecî tenê ku ne ku em bibêjin bi partîkî ya jî bi örgütekî evî îşê tê avakirin evî îşê hanê gere ji bo ku Kurd jî di temelê anayasayê da anayasal di temelê da hem zimanê wan hem ku werin nasnama wan ku werin naskirin û hem jî heq hiqûqê wan ku di vî dewlemendê da Kurd jî bigîjin heqê xwe ji destê me çi were di vî hawayê da jî em ê wî qatqî jî bidin û bi vî hawayê jî em ê vî îşê bidin meşandin înşallah. Brez Mewlûd helbete yani pênasakirina vê pêvajiyê pênasên cuda hene heta niha di medya Tirkiye da ji zardevê berpirsên Tirkiye da salatdarînê hev pirseweke pirseke nehêlana tîrorê tê hesibandin PKK xwe helweşand hemû hêzên xwe di coğrafya Tirkiye de heta nêzî coğrafyayê jî hemû vekişandin heta niha şarnîne gelû ma çi êdî bêtekirin ji bo ku gavên praktî bê navêtin ji bo gavê ku mezin werin avêtin PKK ew gavê xwe mezin avêtin em dibêjin bê şert û bê şûr tiştê ku tê berçav tiştê ku hat ser vî kompîle evî tiştê kir sîlahê xwe jî danîn û di vî warê da jî sekinîne îca lê belê evî ku di parlamentoyê da komisyona ku evî sürecê ku didin dewamkirin didin meşandin
اوی سورج هانی جی گرک و تشتکی درخن میدانه بیجین کی تمام وای اوانا وی سلاح دانین لبل جبوی کو دوی anayasal temeli da ev hakkı Kurda megir davan ya jî evî sure cihanê evî hawayê were meşandin gere ew jî gavekî bavêjin yani ev ya di bitûnê Kurdî de ê Türkiye Kurdê ku di Tirkiye da dijîn jî evî tiştê hanê na dixwazin û di axivin jî di reportajê Cehda da jî Soqaxa da jî divî ev gelê Kurd vî tiştê dixwaze divê kî daha bira dewlet jî gavekî bavêje ji bo ku evî sure cihanê daha bi başî were meşandin ku em zanibin jî o vî içeriğa vî îşê çi ye rapora vî îşê çi ye gere carek gavekî zû vî îşê were meydanê. البته صد سالا 21 از تو بحثی مافی زمانی که کو به میلیونان مروف کو کردن لترکیه حتی نان کارن به زمانی خو بشتغلن به زمانی خو پرورده ببینه و جه سرنجه که واتا برس مولود گلک جاران اف پی واژو اکول ترکیه باکور کردستان هه براوشا سوری روشاوای کردستان جیوت تگیره دان بحثاوی جی تگیرن گلو مو هیچ علاقاته که به هه آن پیواژوی که نافخای ترکیه بو بحث سوریه روشاوای کردستانی باکور روشالات سوری جی تگیرن اف بخوجی پرزگیری ککنین اله هم بر سرکتنا پروسسی تو بیاته بله لوی اوی تشتیهانی جی لبامه تابی گرینگه روجاوا جی اوی کلوی داره دجین او جی کردن و ام برای منن ام وان جی پر ونم سمیشت کن و اف سور چوزما کدناوا ترکی دا وره کرن وی دولتا politika Türkiye jî gere bağlanmışı Suriye Rojavayê meke em dixwazin ku Rojavayê evê ku li wê derê birayê me jî wek milletekî xwe bi wî çavêl wan were nêrtin ev soruna di nava Kurdistana Tirkiye da evî problema ku heye gere di vê derê da di Bakur da were çözmüşkirin Rojava mesela Rojava farklı ye tabii ev yasal ve derece bir çabedin yerinde. Belki evi konsesyum kuvvere meydanı acaba Rojava xeta ki jmera sıkıntı ki dergine. Halbuki vakti ku Kurdistana Rojelat ji vakti ava bu evi tırse disa hebu dinava Türkiye'de. Naha iro ticari hacma Türkiye ji privi de Kurdistana Irak'da da ava kirin. Az bawerim Rojava jî ev biyavayê be em wî jî biyavayê dixwazin yani em Kurd gere em bi vî hawayê zanibekî Türk jî gere vî tiştê bînin berçav em ne neyarê Türkanin Türk jî ne neyarê me nin em bi hevra dijîn dîroka me jî ji berî heta îro yek biye di sînorê Sûriyê da di sînorê Serbînê û Sûriyê da Qamişlû da gund bûne di alî hinek cê li Türkiye mane hinek jî li Sûriye mane li vê derê em nikarin li vê derê jî pir jev cuda bikin bi rastî. Belê Barês Mewlûd Medenî ji girê serokê peywendiyên civaka sivîl li Partiya Davayê li Diyarbekirê gelme bû gelek spas.